Termê heft kesan bi rêka deriyê Îbrahîm Xelîl ji bo Herêma Kurdistanê hatine derbaskirin û bi rêka deriyê Fîşxabûr Sêmalka ji bo Rojavayê Kurdistanê hatin şandin ku li 27 meha neh di demekê de dixwastin qesta Ewropa bikin di derya Îceya di navbera Tirkiye û Yûnanê de xeniqîbûn. Xêzanek bi temamî ji nav çû. Anku dayik û bab û kiç û kurek şeş salî û çar salî û her ji malbata wan anku zavayê wan ê 26 salî jî û digel jin û mêrekê gundê Xirabreşkê ku tevaya wan xelkê Dêrika Hemku yên Rojavayê Kurdistanê bûn û di yextekê de jiyana xwe ji dest dan. Bab dê di piçîk di zarok her çar bi hev re karîseke însaniyet yanî gerasî gelek zehmet e. Xwedî stûyê mesûlê evê xwe xweyê girêfada de ye. Çi xwedî girêfada dêne çira metama stûyê va de ye. Te zanî? Evê girêfada bijidîne înşallah evê mafê Kurdayê werê. Ez ê şehîd bikim, ev ê şehîd bikim, ev ê penaber bê, ev ê nan nîne, nan nîne bixwe were were ya bazê vê derê. Kes û karên qurbaniyan jî xuya dikin. Ji ber zehmetiya jîn û jiyara wan neçar bûn rêka man û nemanê bişeqînin. Lê di demekê de wan jiyan dixwast, wan jiyan ji dest da û neman. Xwedê çarî nîne yanî ha dih jî hevalekî me hevalekî min ê ezîz e jî. Berê xwe dîsa da tirkan min got îve kurxanê me û xeriqî ne tê çawa herê. Got ez li vê dê mirî me û li wê dê mirî me ne şixul heye û ne meîşet heye. Hema ez jî herim ez û nesîbê xwe yan ez ê bimirim yan ez ê li wê avê bidim ez û hezê xwe. Lê Xwedê mecbûr e. Mecbûr e ma ne wellahî ez dibêjim ne ji mecbûriya xwe be belkî neçûma. Ane manê helbet mecbûr in û tiştik nîne meîşe li vê derê naqede û şixul nîne û ma yê çi bike ne ji mecbûriya halê xwe ye. Li gorî gotina kesên derbasbûyî ji wê bûyerê, Ew yext anku belema tê de xendiqîn bi tinê cihê heşt neferan hebû, lê sih û heft kes hatibûne siwarkirin û ji wana 17 kesan canê xwe ji dest da ku pitiriya wan Kurdên Rojavayê Kurdistanê bûn. Pêştir li ber vî dergehî hine kes li benda derfetekê bûn ku bi hîvî ve qesta derve bikin. Lê îro Û vê carê bi dilekî şikestî û bêhîvî kes û karên hinek ji wan li benda wergirtina cenazeyên wan dikin. Farûq Omer Ênartî, ber deriyê Komalgeha Îbrahîm Xelîl, Zaxo.